Şaredariyê, ji xebatên şaredariyê hûn memnûn in gelo? Em ji Tirkiyê kesî ne memnûn in. Çima? Ev ji kesî jî. Memnûn in. Wela memnûn in, em bêje memnûn in. Çima ne memnûn in? Ev ê hat serê me bes e. Ev ê hat serê me bi zêde nede xeberdanê û erê bir. Erê du sal û nîve ez hatime. Ez ji bo bixebitim min îş başvurusî kir. Hîn xeber derneket. Ez hinek muzdarî bim ji ber vî aliya. Û va hûn dibînin yanî mesela çop heye, ondan sonra hinek çevre temizliği düzenlemesi lazim e. Wekî din jî yanî îş anlamında jî bira Nevêjin vana nasê me ye, vana ji partiyê me ye, em têxin êdin nexin. Bila îhtiyaç sahîbî têxin gerçekten îş. Yanî wekî din. Ulaşım olarak jî mesela jîn kartî derxistine, ê ku îhtiyacî wan heye tune mesela ji însana ra Belediyeyê Îstenbulê, Antalyayê, Muğlayê didin mesela ê îhtiyaciyê wan hebe didin. Ondan sonra ê bebekan hebe heya çar sala li Îstenbulê jî li Antalya jî li Muğlayê jî bedava ye ulaşima wan. Li vir tişkî wisa tune. Mesela hew jîn kartî heye ew jî îhtiyacî wan hebe tune ve araştırmış tam nakin didin însana. Ê heqsizî dibe ê ku îhtiyacî wan hebe. Wekî din mesela min dît ji bo mesela wekî din jî başvurî kir ji bo yardimê. Ew jî mesela gotin şeş meha carkê, salê carkê mesela em yardimkî didin. Ew jî mesela ne pir tişkî hanî ew ke. Ew jî mesela sorun e. Yanî ji alî yardima de bira hinek dijî xwe geliştirmiş bikin. Hinek dijî mesela bi belediyeyê welatê din bira yarişmiş bibin. Em wer dixwazin. Ser çavara. Hûn ji xebatên şaredariyê memnûn in? Hûn ji şaredariyê memnûn in? Na welle em ne memnûn in. Em ne memnûn in. Ez ana rê de hatim belediye zata hêj tişkî re nave. Ne nav miletê digere, ne esnafa denetlemiş dike. Tişkî nake. Ez bi xwe şexsen ez ji wan ne memnûn im. Çima? Ê ya vay dibêjim kê ya xebata wan in dike. Esnaf rê qapa dike. Pêşiya dikana uzatma dike, pêşiya dikana ya dikanê vî yayî tu mala mêrê kûrayî tu pêşiyayî dikan dike. Qaldırımê jî îşxal dike, ereba îşxal dike. Vana ez çawa ez ê vana memnûn bim. Hem bêjî ya îro yek lokantekî tu derê tu yek lokantekî nankî milyarkî pere digirî. Ma viya tişkî doxrî ye. E? Xwaringehên gel dibê bila zêde bibin. Ya hayır tabî bila xel zêde bibe. Yani şimdi îro mêrik Eskerî ji 28 milyon pereyê mêrikan ayla xwe bigire rokê derkev derva namê xwe. Lokantekî namê xwe. Na. Çima denetleme nake? Her kes goreyê qafê xwe tişkî dike. Ê wer nabe. Wer dibe? Xebatên çawa lazim e ji bo Amedê? Yani xebatê çawa lazim e? Xebatê çawa Belediye gere îro esnafa denetlemiş bike. Gere kaldırıma denetlemiş bike. Esnaf ereba xwe tîne vê derê, esnaf di wira de yê. Du hewa dide wira tu li vira nika park bike. Çima nika park bikin? Efendim vira cihê me yî. Zata îsan e ew pênc deqeyî şîvê yî. Pênc deqe dikir wê derê bi rêke vehere. Hê na vira tu vê qey tapilî malê wan e. Hê ne yê wan e. Dolaşimê de heye, esnaf heye. Ev vira dîsa dîsa hela te were were hêla 75ê. Hêla were hêla 75ê. El here ber cîgercî Muharremê zeke. Her her dîwan lokantasını pêşiya wî mêze bike. Yani ez bi xwe el wê lê rûdinim. Ez gava derdikevim ez ji belediyê re jî ji ewê re. Ya ya ka belediye kîjan e kîjan ji min rê me de ye. Belediye kî? Yani ez gijî xweş nas dikim gişan. Gijî ez xweş nas dikim. Ama belediye hiç hizmet tun. Yosa belediye jî belediya me ye. Ez ji bo her tiştî jî dikim. Ama em zê dikin sankî ne giş xwe raketine. Ne wisa ya. Wisa ne wisa ye. Ez ji wê pirs dikim wisa ne wisa ye. Yani belediye ne were ya. Belediye ku gerek xizmet bike. Sanki ne, ne xizmet ka çavê me pir tişt nikam bêjim yani ez çav ez satara dilê min tije ye. Uçak modiye Yani pir pir tişt dilê min tije ye. Ez nikam gişî bêjim. Çimî îro ez hinkî wan jî kava ez eleştirmîş dikim. İnsanê cahil jî hinkî zêde ew dere. Ez naxwazim wa cahilanan jî hinkî ew bibe. Tu fehm dike? Îro bira xwezî ka ez zaten min got ez yarim zokê bi xwe Belediye Başkanı ziyaret bikim. Min got yarim ya çi yani yani îro va tiştê hûn dike va tiştana ne tişkî doxrî ye. Va gelay ji we yani bixmîş bî artık ha. Wa gelan hew tiştê dike tişkî dixurî nine. Te spas dikim spas Parve dikim tevî. Bike ev neke ez te re dibêjim ez dixwazim kî parve bikim ez boy parvekirinê ez dibêjim. Hûn ji şaredariyê û ji xebatên şaredariyê memnûn in gelo? Walla em şaredariyê ne qe ne memnûn in. Çimkî hîzmet tune û tişkî tune. Yanî derê kîja serê kuça ew qet tev çoplix e. Yanî ya viya bira xelqê bilinçlendirmiş bikin. Yanî personelî heye sonuçta dikarin bikevin nava şehir ereba anos bikin, miletê bilgilendirmiş bikin. Nîkî xelqê me belkî vê qonî de belkî biraz gerî dibe yanî. Yani derê başka şehrê xelqê tu hebkî zimanê erdê nabînî. Yani özellikle bağlara. Yani cîkî bîniya bağlara yani seçima da full çekmiş dike şaredariyê ra. Ama cîkî bîniya bağlara yani hizmet sıfır. Yani berê hizmet baya hebû. Ama tu ana darî serê sokaqa tu hebkî temizlikçî yani ewkçî tu nabînî. Yani ama tek sadece qutiyê nîne yani gerek bikevin navê ara mehela yani sadece serê cada paqij bikin nîne yani. Nîne yani gerek bikevin nav mehela jî paqij bikin. Yani nav mehela affedersin yani hêla ulaşımê hêla ulaşımê sıkıntı ye yani hê ulaşım olarak met bên metro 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 ama hêna tu tiştekî li ortê tune. Yani darî başka şeherê din yani mesela cîkî bîna Konya eçûm yani yani hizmetê ewa tune yani. Yani meriv yani muazzam ewkekiye yani. Ew jî artık yani çawa be nizam yani belediye wan baya ji wan re hizmet mizmet dikin. Yani metroyê wan be, ulaşımê wan be pir yani rehet e. Ama cîkî bîna Diyarbekir yani ulaşım ferz e. Ama metro yani gelek ferz e. Dibêne me ew bikin ew kin ma ne tiştek li ortê tune. Klîmayên otobüsa naşixulin. E wala klîma otobüsa naşixulin ev ya yani ev ewka vicdana bağlı Yani ew vicdanê şofêre bağlı yani. Sonuçta gere yani miletê sonuçta gîtkeve otobüsê pereyê xwe dide. Ama gere ona göre gere şofêr jî qelîmayê veke yani. Yani. Yani havîna Amedê 45 derece ye. Valla 45 derece, 50 derece wa em ciyê disekin ben ber gulgênê jî em terlemiş dibin yani. E, yani ev ya vicdanê şofêr e yani gere qelîma pêxin yani. E. Spas. Ez spas dikim ava cevap. Ez dibêjim tu şaredariyê memnûn î? Na. Çima? Na na memnûn. Çima ne memnûn? Na memnûnim. Ama bak kestin na bine bine bine. Hele bine Hele bine. Na na xwam na. Na xwam na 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 na. Xizmeta xwe bira bikin. Yani şaredarî serokê şaredarî çiye se bira serok goreva wî çiye se bira goreva wî bike goreva wî partî serokatiya partiyê nene serokatiya ew ke ne bira bîna devê Serok partiya neaxife. Yani bira zanibe gel çi dixwaze. Xizmetê erkê wî çi ye bira erkê wî bike. Ji bo bajêr bila xebat bike. Aynen. Kîja partî dibe bira bibe. Ay, bey, cey nine. Tu kîja partî xizmetê bike. Ulaşımê de pir şikayetçi ne. Geç, gelek şikayetçi ne hem jî şikayetçi ne. Klima problemi, ulaşıma çilo dibêje otobüsa güzergaha ku kurmancî em çi dibêjin güzergaha güzergaha me gelek problem e. Spas. Spasdarê.